Yekem zewac ayeteke ji ayetên xwayî gewre di ew dinya de, sunneteke ji sunnetê pêxemberan, sunneteke ji sunnetê pêxember Muhammed aleyhî selatu weselam. Ayeteke ji ayetên Xwedê Teala, ayetî Qur'ana pîroz dibêje, We min ayatihî en xeleqe lekum min enfusikum ezwacan liteskunû îleyha. Sunneteke ji sunnetê pêxemberên xwayî gewre silavê Xwedê li ser wa bê, ayetî Qur'ana pîroz dibêje, Weleqed erselna rusulen min qeblike we cealna lehum ezwacan we zurriyye. Ya Muhammed berî te me pêxember rê kirine û ew pêxembere hem bo wana hevser û hem minal bo wana me anîne. Sunneteke ji sunnetê Pêxember eleyhî selatû weselam, katî Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje zewac sunneteke ji sunnetê min û ew kesê ku ew sunnetê min qebûl neke ne bo min e. Eva cumlek ji ehadîth û ayetên ku piştevanê mewzûî zewac dikin. Eva dîn. Fiqih çi dibêje? Fiqih çar qewlî didê. Qewlî yekem dibêje zewac wacib e li ser her mirovekî. Kîjan mirov? Dibê ew mirovê ku bitirsê ku bikevê heramî de we îmkan û qudretî wî cesedî maddî heye li ser zewac. Heram wacib e gerek zewacî bikê. Qewlî diduwem qewlê mezhebê Malikî ye, Henef, Şafiî ye, Henbelî ye dibêje zewac sunnekî ji sunnetî muekked e ji ew kesê ku qudretî wî maddî menewî heye bo zewac Lê metirsî nîne ku bikevê heramiyê de. Qewlê sisiya, qewlê mezhebê Henefî ye dibêje zewac mubah e, ne xêr e ne guneh e, ew kesê ku yanî îmkanatê wî hebê. Qewlî çarem dibêje zewac heram e. Ew cihê îtîfaqê ye li cem cemî'ê fuqeha e, ew kesê ku bizanibê katî ku zewac bikê wê bibê sebebê zulm yan bibê sebebê ku wacîbat û hiqûqê ew şirîk nedê. Di bin van her du xala de Yek xaleke dî tê meydanê. Ew xal çi ye? Nayê wê manê eger însan zewac kir ewa elametê ruşdê ye, ewa elametê kemal e û ew kesê ku singel e, zewac nekiriye ewa elametê xirabî ye, ewa tiştekî ne rast e. We delîlê wêna jî hedîsên pêxember in eleyhî selatû weselam katê ku bo xelk dibêje, bo gêncekan dibêje ew kesê ku îmkana wîna nîne femen lem yecid fe eleyhî bissewm, Fe innehu lehu wica, Ew kesê ku îmkanatî wîna nebin bere rojiyê bigire rojîkirin dibe alîkar bo wîna negotiye ew însanê hana îmanê xwe kêm e yan dîndariya wîna naqis e. Di heman kat de demê ku tu jiyanê pêxemberên Xwedê Teala dixwênê Hezretê Yehya kurê Zekeriya pêxemberî Xwedê Teala bû zewacî nekiriye we her Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de pesnî daye wesfî daye yek ji sîfatê Hezretî Yehya ku zewacî nekiriye. Katî ayetê Qur'ana pîroz dibêje we seyyîden we hesûra gotinê hesûr ew kesî ku zewac nekiriye yan înşîgal bûye bi îbadet yan hez dike rexbetî wîna nîne. Hezretî Îsa silavê Xwedê li ser pêxemberê Xwedê Teala ye. Zewac nekiriye awa nayê wê menê wela ew kesê ku zewac nekiriye naqisî îman e. Eger wa bê mana tu dêmek dêmek Hezretî Yehya û Hezretî Îsa naqis îman in gelo? Awa tiştekî ne rast e. Di jiyanî musulmanan de jî zor alimî gewre û mezin jî heye jiyanî xwe her derbas kirine zewacî nekirine. Mîna Îmamê Newewî zewacî nekiriye, mîna Îmamê Îbnû Teymîye zewac nekiriye, Îmamê Zemexşerî zewacî nekiriye, Îmamê Îbnû Cerîrê Teberî zewac nekiriye. Pirsgirêkî li ku dirê ye? Pirsgirêkî tefsîrî yek hedîsî pêxember de ye eleyhî selatû weselam. Katî pêxember eleyhî selatû weselam dibêje ew ser bersiva pirsa te, ew kesê ku zewac dike nîvê dînê xwe temam dike. Xelat li ku dirê ye? Xelat di wir de ye ku xelk tefsîr dike mewzûekî ededî, ewa nîve îman we nîvê dî zewac e û ewa ne rast e. Meqsedê pêxember eleyhî selatû weselam ew e inu ev zewaca hane dibê alîkar, Ew jî fî hal ku însan xudan exlaq bê ku ew dibê alîkar ku tûşî mewzûî heram nebê. Di hin cara de jî katî ku ew mamoste Şoxan jî îşaret kir gênceke di rêkî xirab de ye, di rêkî nerast de ye, dibê wela em ê wîna bidine zewackirin belkî îslah bibê. Mueseseyî zewac nehatiye bo terbiyetkirin. Terbiyet li malê bavê te de dirust dibe. Dayik û bavê te te terbiye dikin. Mewdûî zewac mesûliyetek dest pê dike. Ji ber wê yekê rastî nezrînekî xelat û şaş e. Baş. Doktor Tozê bi kurtî bike. Min bi kurtayî ser hevdu kom dikim çar xala bêjim. Du xala ez in dikim me tev hewrêne di ew nuqta de. Yekem. Zewac tiştekî pêwîst e, tiştekî rast e. Xwayî gewre sahîbî qudretî mutleq e. Em miro li nêzîkî heşt milyar însan li dinyayê ne. Eger Xwayî gewre xwestibe di kun feyekûn de heşt milyar însan mewcûd bûn. Lakin Xwayî gewre xwestiye ev heşt milyara diriye elaqetekî di nabeyna jin û mêr de bê diristkirin. Ji ber wê yekê mewzûî pêwîstî û girîngiyê zewac eme heme mutefiq li ser ew nuqta û eme piştgirtin bo wê ne. Nuqtê duwem nezewackirin yan jî zewac efû ne mestere ye bo pîvandinî qîmetê exlaq û umqî îman. Yanî ne ê kesî ku zewac nekê ne kêm îman e ne kêm exlaq e. Ew fîkre gerek Ser rast bî. Xalî siyem hinek ehadîsîn li ser zim yanî behsî dev tavê jê kesê go azib bê, kesê go sîngil bê zewacî nekiribê. Nuqta ez nezanim di vir de seyda wê hewra bê min li gel min yan na. Hemû ehadîsên ku li ser navê pêxember eleyhî selatû weselam têne gotin zemmî uzûbiyye dikê hemû ehadîsê ne sehîh in, hemû ehadîsên mewdû in. Reqem çar ew nuqteyî ku dostê te û hevalî te Hat pirsyar kir min çon bikim xelk pirsyar dikim tesewur dikim gerek me bigihne rengek ji rengê we'î ewa xisûsiyetî xelke nabe me tedaxulî di ew nuqta de bikin ji ber wê yekê min hez dikim dîse Seydayê Casim ew nuqta tekîd bike aya zewac pîvana ji bo xatirê qiyasî îman û exlaqê însan? دکتۆر ئەو پرسیارەی دکتۆر زۆر مەبەستمە یعنی بۆی کە بە ڕوونی پرسیاری مە پچەکی خاصە من سپاس دەکەم پرسیاری مە پچەکی خاصە من زەواجی کریە و هەڤاڵێکی من دۆستێکی من ڕەفیقێکی من هەیە ناوێ خۆ دەروونە پێشکەشوانێکی پرۆگرامێکیە زەواجی نەکریە زەواجی نەکریە ئایا ئەخلاقی من ژ ئیوی ناجوانترن ئایا من ئیماندارترم ژ ئەوە من زۆر سپاس دەکەم بۆم پرسیارە. زۆر هیوادارم مادەم وایە جوابەکە بەدڵی من بێت دکتۆر. زۆر ئایا نوقتەکی دی ڤجە سەیدای جاسم الحمدللە ئەوە هاتە دیارکردن کاک دەرون لێتە خۆش بێت الحمدللە لێ من یەک مەترسیکی دی هەیە جێ کاک دەرونی ئەلو بەرسڤی گوهدار کرد باش بابەتی شخصیە بابەتی شخصیە باشە بابەتی شخصیە تێبەر خۆ ئەو ڕۆژە تێبەر بەرێ تێبەر بوون من بێجە دەترسم بێجە دەرونی بەرسڤیکی جوان وەرگرت ئێستا بێژێ تەمام مادام وایە بێجە من دانیشم زەواجی پێویست ناکێ من حەز دکم شیرەتەک و نەسیحەتەکی گۆ گەرەک زەواجی ژی بکێ. کاک دەرون ئیشاڵڵا پشت بەخوا ڕۆژی جەژن ئەیکەینە دوو جەژن. باشە تۆش دەستان بڕۆ وەعدم بەرێ. نا بابە وەعدی چیە. تەنێ حەز دکم پرسیارێکی داوی بکەم یەک پرسیارە باشە یەک پرسیارە دکتۆر خانی بەحسی بلوغی مادی کرد بەحسی بلوغی عەقلی کرد بەحسی بەحسی زۆر نوعی بلوغی کرد ئایا پیویستە مە بگهنە مەرحەلی بلوغی قیمەتی زەواج تێ بگهن زەواج چیە ئاحە چۆن بگهنە ئەو نوقتە یانی ئەگەر من نمونەکی من پشتەڤانی مەوزوعی گۆ بەری زەواج کورشەکی هەبێ دەورەکی هەبێ تێ نەگهشتن گۆ من بەحسی مەوزوعی دەورە و کورش یانی مەوزوعی دەورەی جنسی نا مەوزوعی قیمەت و مەعنی زەواج یانی حەز دکم خانی. سەدا سەد پێویستە تۆ بۆ لێخوڕینی سەیارەیەک داوای تێگەیشتنی یاساکە و لێهاتوویی ئیشەکەکەی ئەمە لە هەمویان گرنگترە بۆیە سەدا سەد پێویستەوە بێ وەزارەتی پەروەردە وەزارەتی خوێندنی باڵا وەزارەتی تەندروستی ئەمانە لە فکریا بن بۆ گەنجانەی کە تێنە بەردەمی خێزانگیری هەر نە ئەو ڕۆژەیە ژن خێزانگیریەکەین هەفتەیە دە ڕۆژ لەوەبەر کۆرسێکیان بۆ بکەن من قەیناکە لە فاڵ هیچ قەینا بەس بەس حالەتێکی تەلاقی هاتیە دەستێ من لەسەر بلایستێشنە سۆنی بلای یاری کردن لەسەر پلەیستەیشن ئەرێ واللە. لەوە خراپ هەنۆز مناڵە گەورەنەوە پلەیستەیشنەکە لە خێزانەکەی بۆ دەی باشە خوار پلەیستەیشن نییە چات لە خێزانەکەی لە مناڵەکە چی گرنگترە چێشتەکەی سوتاوە خەریکی چات کرد من حاڵەتی هاتە ماڵم ژنێک چێشتەکەی سوێر بوو پیاوەکە هاتۆ تۆ تامی کرۆ سوێرە قژی ڕایکەشەوە تێر سێ تاقت کەوت بێ لەسەر ئەوە هاتە ماڵی ئێمە وتم کاکە وەڵڵاهی من ئەو ئیسە من ئیسە بۆتە 20 ساڵە ژنم هێنا وتم ئەو کاتە وتم وەڵڵاهی نزیکەی 10 ساڵە ژنم هێنا لە ژیانمەوە خێزانم نەموتە چێشتت سوێرە سوێریش بە خۆی وتێتی سوێرە چێشتەکە وتم من ناوەڵا. ئەی.